Sara dema te xweş be. Agahiyên zêdetir derbarê vê çalakiyê de em dixwazin ji te nas bikin. Çi nerîn îro ro piştî 40 rojî ji wefata Elî Mensûr êdî tê derxistin. Çi dibêjin ji bona kê êdî koça dawî ya hunermendekî Kurd li Rojavayê Kurdistanê ku ew qasa rêwîtî di hunera Kurdî de kiriye. Belê silav ji bo te û hemû temaşevanan jî Aras. Ji xwe niha em li Navenda Çand û Huner ya bajarê Amûdê ne ku li vir bîranîna çerojiya hunermendê navdar, hunermendê ku tekoşîna tekoşînekê bê hempa da meşandin him jî Em bijin çerojiya wî ku di dîroka dehê meha çara 2026an koça xwe dawî kir di encama nexweşiya ku pê re bû. Di wê koça wî ku dawî kir rastî jî him jî em bêjin kesayetekî navdar bû, him kesayetekî gelekî ku rastî jî Bandora xwe li civakê jî kir, li kesayetan, li hunermendan jî kir û him jî em bêjin hevalekî gelekî kevn e yani hunermendekî gelekî kevn e bi Rêber Abdullah Ocalan re jî maye û him jî cihê xwe di gelek em bêjin gelek xebatan de jî girtiye bi taybet jî vekirina navendên cihê hunermenda yek jî navenda Çand û huner ya bajarê Amûdê ye û gelek berhemê wî jî hene rastî jî bi dengê wî xweş tê naskirin rastî jî him jî niha cihê em cihê bîranînê ne navenda çand û huner ya bajarê Amûdê ne ku li vir axaftin li ser navê saziyê malbatê şehîda Mihemed hat Mihemed Ehmed axaftin hat kirin him jî Li ser navê malbatê keçka keça wî Dilara ku ew jî soza xwe bi tekoşîna bavê xwe re da ku wê tekoşîna xwe berdewam bike. Him jî stranek diyarî giyanê bavê xwe kir ku rastî jî him ew jî hunermend e him jî soz da ku ew jî di dengê wî de hestê wî de wê berdewam bike. Him jî em bêjin hunermend Sefqan ku ew jî stranekê diyarî giyanî wî kir. Gelek em bêjin vir de bernameyê dagirtî hatin rastî jî ji bo layîqî xwedî li keda wî û tekoşîna wî bi sala deribikevin. Ez niha dikarim bêtir kesayeta wî bandorekî çawa dî li civakê kir, li hunermenda kir. Bi taybet hunermendê ku tekoşîna xwe didin meşandin di riya wî de niha em bêjin hunermend Baran Dilbihar bi me re amade ye. Mamse Kerem Kevir niha em dixwazin di derbarê kesayeta ew hunermendê navdar yê ku bi salan e tekoşîn xebat dayî meşandin. Hûn wekî hunermend bi taybet kesayetekî çawa dinirxînin? Ji xwe vê gavê em di çirrojiya hunermend, hozan, şehîdê kedê Mamosta Elî Mensûr de ne. Elî Mensûr bi xwe hûn dizanin ji bajarê Amûdê yî û bajarê Amûdê jî di nav Kurd û Kurdistanê de bajarekî diyar e di milê rewşenbîrtî de, nivîskarî de, milê hunermend û hunermendîtiyê de pir hatî naskirin û pir bi nav û deng e bajarê Amûdê. Ji ber wî jî kesekî ku di bajarê Amûdê de jiyan bike ji her tiştî bêtir Tiştê ku tê bîra me re afirandin e. Afirandina kar û barê hunerê û çandê yê. Di Amûdê de gelek kesa gavên mezin bi pêş de avêtine. Wekî Reşîdê Kurd, Ref'etê Darî ev hemû jî ji Amûdê derketin û di Amûdê de bi pêş ketin. Wiha reng malbata Elî Mensûr bi xwe jî malbatekî yê huner û hunermendîtiyê ye. Bi wî rengê han bi pêş ketine. Ji ber wî dema ku tê gotin Elî Mensûr ji her tiştî bêtir tiştê ku tê bîra me re dibistan tê bîra me re, medrese tê bîra me re. Elî Mensûr di nav kar û barê xwe de, di nav vê hunera xwe yî 35 sala de dema ku dimeşiya bi rengekî medrese, bi rengekî dibistan xwe bi pêş xistiye. Wiha reng Elî Mensûr di ciwantiya xwe de bi hunera xwe di demên rêxistina Apoyî bi pêş dikeve, di demên teleba de di wî demê han de Elî Mensûr tê tê pijandin û bi fikirê Rêber Apo tê meyandin û tê strandin. Emrî wî wê demê 13 14 salî bû dest bi kar û barê hunerê kir. Di nav vî kar û barê hunerê de dema ku tê de dimeşiya staylekî nû bi pêş diket di Kurd û Kurdistanê de. Ji berê de ji berê de jî stayl hebû yê Mihemed Şêxo bû, yê Mehmûd Ezîz bû, yê Mihemed Elî Şakir bû, Ayaz Yûsif, kesayetên cuda di wê demê de hebûn. Elî Mensûr jî bi staylekî nû derdikeve pêş. Yanî ew stayl, ew staylê ku Elî Mensûr li ser dimeşiya, staylê ku Delîl Dogan, Hozan Sefqan, Hozan Mizgîn di koma berxwedan de didan meşandin. Elî Mensûr jî di koma Agirî de ev stayl da meşandin û di Kurd û Kurdistanê de ev stayl jî hat rûniştin û bû nasname, bû nasnama şoreşê. Ji ber wî ev stayl jê re tê gotin çanda protesto yanî çanda şermezarkirinê, çanda berxwedanê bi vî rengê han ev stayl bi vî rengê han di Kurd û Kurdistanê de bi pêş ket û di nav vî xebatê Elî Mensûr de gelek kes Elî Mensûr ji bo xwe mamoste dibînin û hemû jî li ber destê Elî Mensûr rengê şagirtan e. Elî Mensûr tiştê ku pêş xist di Amûdê de saza tembûrê bi pêş xist. Dema ku ez dibêjim saza tembûrê bi pêş xist wî demê han di Amûdê de di Cezîrê de hûn dizanin yanî. Yê ku karê huner û hunermendîtiyê dikir bi giranî biziq lê didan. Elî Mensûr çû koka Kurda, çû tembûr girt dest. Bi tembûrê lê da û di tembûrê de gelek kes yê ku di Amûdê de ne ji tembûra Elî Mensûr fêrî lêdana tembûrê bûn û fêrî awaza bûn û fêrî hunera çanda berxwedanê bûn. Bi wî rengê han derketine pêş. Niha Elî Mensûr bandorekî çawa li civakê, li hunermenda kir bi taybet? Bandora wî mezin e. Me got rengê dibistanekê xebitiye. Yanî dema ku ez dibêjim filan kes dibistan e, di milê exlaqê xwe de, di milê hunera xwe de, di milê hunermendîtiya xwe de bi wî rengê han derdikeve pêş. Elî Mensûr di van xebatê xwe de li gelek devera digeriya. Ji Cezîrê, Helebê, Şamê, Libnanê wiha reng Başûrê Mezin, Qendîl, Garê li gelek devera digeriya û gelê Kurd pir ji nêz ve nas kir. Yanî di milê civakî de, di milê dîrokî de, di milê cografî de Elî Mensûr ev ev meselana jî dişopand di nav gel de. Ji ber wî jî bandorekî pir mezin ya Elî Mensûr hem li ser civaka Amûdê çêbû, civaka Rojava û civaka Kurd û Kurdistanê bi giştî jî bi bandor kir. Di milên berhemê ku ava dikir. Berhemê ku ava dikir ez ez tenê di sê berhema bibêjim. Berhemên Koma Agirî yê ku Elî Mensûr di nav de pêşengtî dikir. Yek ji wan Aylê Nazê Tunazî, Mezin Apo, Berxwedan Xweşdoz e. Ev ev stranî ku ana min got stranî ku namirin. Stranî ku wê her jiyan bikin. Yanî heta ku em li dinyayê bin heta ebed ev stran wê bên gotin. Ji ber vê yekê bandorekî pir mezin li civakê jî kiriye. Bera serê we û serê gelê Kurd sax be, serê malbatê jî sax be. Ez jî ez jî we spas dikim Televîzyona Ronahî ku we ev derfet da me. Dibe ku ana me di milê fîzîkî de bedena Elî Mensûr winda kiribe lê ya rast jî me dikarîbû em di milê menewî de, di milê ruhî de. Em berhemê Elî Mensûr û zindîbûna Elî Mensûr em qezenc bikin û bidest bixînin. Mala we ava. Belê bi vî awayî ye ku rastî jî kesayetekî gelekî navdar e him bandora xwe li civakê jî kir, hem li hunermenda jî kir û têkoşîna hunermenda jî di riya Elî Mensûr de ku ew jî rastî hem hunermendek bû, hem kesayetekî kurd bû. Ji bo xwedîderketina nasname û zimanê xwe yê kurdî timî berhem û stranên xwe yê kurdî pêşkêş dikir. Bi vî awayî îro soza wî soza tekoşîna ku didin û him jî çi kesên ku di vir de amade bûne hunermend û malbatên wî û helbestvan her wekî ku rastî jî soz dan kesayeta Elî Mensûr ku heta kêliyên dawî wê parastina berhemê wî bikin Parastina stranê wî ku navdar in derxistiye û ti carî ew stran bi dawî nabe wê her di mêjiya û xeyalên gelê Kurd de be. Belê. Gelekî spas nûçegana me Sara Hesen ji bona kê ragihandina vê bûyerê ji bajarê Amûdê di bawayekî zindî li gel me hazir bû mala te ava, mala mêvanê te jî ava.